Aşa düsü salî jinû tê nûjen kirin. Li bajarê Amedê dibin Qereğasûra Amedê de dema xebata çakkirina Sûrê de aşekî ji bo herandina genim tê dîtin. Di nava navçeya Nav Sûrê de nêzîkî 10 aşên dîrokî hene. Ji wan yek aşa ku ê bi ave. Beriya niha dawiya sed sala yanzemîn de hatiye çêkirin. Aş bo herandina genim hatiye bikar anîn. Lê di nava salan de avahî ruxyayê û bes bermayên wî mane. Ji aliyê şaradariya bajarê mezin ve jî jinû ve tê restore kirin. Aşê Fîskayayê li binya Sûrê, binya İşgalê. Aşê me dîrokayê nav berana ka 20 salî. 20 salî hatî çêkirin. Bi avêt şoxulê. Me jî rox temelê narîb deverê ku ji ber hevdû çûbûn, dîwarê ku xerab bûn, qulubî bûn. Me gor rê û rêbazê restorasyonê gor karê xwe me xebatayê me çêkir. Me nûjen kir. û ji pê vê nayîm em ê ji wek berê em ê dîsa bi avê bişoxînin. Xebata nûjenkirina aşa bi navê Fîskayayê nêzîkî 2 sale ajotiye. Aş li gorî dîrok û mîmariya xwe ji kevirên reş ên Amedê hatiye çêkirin. Çakkirina wî jî dîsa ji kevirên reş tê lêkirin. Di nava aşê de 2 xurfe û ciyek çerxa avê heye. Ava çerxê wê weka berê ji çiyayê reş bi boryan bînin. Em ê dîsa genimê xwe vir de me bihêrin. Piştî ku me ew genim jî me hêrand, em ê nêzîkî wena muqabilî wena çend tenûra me çêkin. Wek berê vata nûra jî de me nanê xwe çêkin. Wê hem ev bala turîsta jî bikişînê. û wekî dî jî dora wêna jî şînkaya wêna pir e. Em ê ciyê meşiyê û ciyê rûniştandinê me çêkin. Vûlê hem bala turîsta bikişînê hem jî me gor berê jê me çêkin. Kevirê Qereç daxê me dîsa me nû bikin. Ev vûlê. Li gorî plana nûjenkirinê derdorê aşê de wê tenûrên nan jî çêbikin. Heman demî de wê bikin ciyê geştiyaran. Ji arda genimê ku da aş de wê bê hêrandin jî di nava tenûran de bikin nanê tenûrê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.